Dem baş hevalên hêja, dostên ezîz, bînerên delal. Îro jî destpêka programa Magazîna Kurdiyê. Îro avakirina Magazîna Kurdiyê. Wek hûn dizanin di dema dawî de sosyal medya Kurdî gelekî belawelayî. Çawa belawelayî? Her kes ji me bi hawayekî kar dike. Kes wilo fikir nekiriye, raman nekiriye ge em bibin yek. Em karekî ji xwe re ava bikin. Em dibînin li başûr, li bakur karekî pir serkeftî dikin. Îro rojava jî li dera rojava li welatê me karekî serkeftî dikin. Em dibînin Wêneger karekî baş dikin, em dibînin hunermend karekî baş dikin, em dibînin şanoger, em dibînin nivîskar. Her kesî em dibînin. Lê mixabin li Ewropa Em vî tiştî nabînin. Yani ez dibînim tiştekî xerîb e. Tiştekî zehmet bi min wek gencekî Kurd. Ji bo vê yekê jî min magazîna Kurdî ava kir. Navê min Elbîn e. Ez ji bajarê Amûdê me. Temenê min jî 24 e. Ez derbasî 25 dibim. Ez hêvî dikim ku her kes piştgirtiya vî ramanî bigire, vî fikrî bigire. Tiştê kêmî me tune. Em ne kêmî kesî ne. Em karin televîzyona ava bikin, Em karin şerîkata ava bikin. Em karin xwe bikin organîzat. Em karin ekîpnî xurt çêkin. Ji ber ku maşallah li Ewropa îro xortê me gelek ê jî hatî hene. Gelek ê zane hene. Gelek ê naskirî hene. Lê tenê naskirin ne bes e. Wek ereb dibêjin dibê ne kafî ye. Naskirin dikare bi her hewayî bê naskirin. Îro ser sosyal medya kurdî bûyê bûyî şer. Kabê kî folo ji êdin zêdetir e. Ev hunermendê han fola fola vî hunermendî rahiştiyê vî hunermendî dev avêtî vî hunermendî sosyal medya kurdî vî hawayî ti carî ava nabe. Wê çawa ava bibe? Ez ê ji wir bêjim. Destpêkê divê em bibin yek. Ji Dêrikê dest pê bikin heta ku bikin Efrînê. Ev hezkirin di nav me tune. Xortekê Efrînê dengî xweş, stranekê dibêje. Te dibîne miletê Dêrikê guh nadênê. Lê xortekî Dêrikê jî dengî wî pir xweş gistranekê diweşîne. Ser sosyal medya tu wî jî nabîne miletê Kubanê yan miletê Serêkaniyê destekê didênê. Çima ev tişta ye? Ez ji wir bêjim bê çima. Em miletek em li cîkî rabûn Cîkî zulm hebû, zor hebû, gelekî qehr hebû. Tê bîra min, ji biçûkaniya me tê bîra min. Digotin bera tu ji zarê filankeso çêtir bi, bera tu ji zarê filankeso çêtir bi. Ji wê çaxê di ji biçûkanî de nedigot bera tu zarê filankeso ji xwe re tiştekî bi hev re bikin. Nedigotin her cem zarê filankeso Tu wîna bi hev re bixwînin. Bera hûn bi hev re mezin bibin. Ne digon distê xwe bi distê cîranê xwe bera bera hûn tiştekî serkeftî ava bikin. Ti carî evaya ciyana me derbas nebû. Heqid. Zikreşî. Qeher. Û zimandirêjî. Ev pir bû. Ji bo wilo ez rabûm û min got. Bera ez û xortê gi di cîlê min de bera vî tiştî nebînin. Em ji va tişta aciz bûne. Îro meselek erebî hey dibê أنا وأخي على ابن عمي وأنا وابن عمي على الغريب. وقتا ge tu destê xwe nedi birayê xwe tu tiştekî bi ser naxe. Îrok hezkirin di nav miletê me çê nebe. Ge ji Dêrikê heta Efrînê hezkirin çê nebe, em nikarin tiştekê ava bikin. Em nikarin welatekê ava bikin. Em nikarin şerîkata ava bikin. Em nikarin karekî mezin çêkin. Ez silavê xwe ji vir hetanî roj ava dişînim ji karmendê wênergeha welat re ev îsal du sal ez karekî profesyonal li bawa dibînim li Ewropa ev heft salê min ez li Ewropa min min tiştekî wilo nedîtiye mixabin bela li Ewropa heqd heye li Ewropa yani ez nizanim çi bêjim rastî li Ewropa çi pîstiyê li welatê me hebûn Xwe anîn vir. Çima? Hûn karin li Ewropa tiştekî mezin bikin. Alman bin, Holendî bin, Danîmarkî bin, Nemsawî bin, Swîsrî bin. Her kes alîkariya we dike. Her kes ji Kurda hez dike. Kurd dilê wa paqij e. Kurd mêr in. Kurd her dem, her dem serfiraz in û aştîxwaz in. Lê mixabin ew kesê ge ge rabe û bê Kurdno distê xwe bidin hev tune. Ez jî wek yek ji van xortê Kurd ez dibêjim kamê distê xwe bi hev din. Ka em nema ser hevdû diştexilin. Kamê karekî bi hev re ava bikin. Ev çar sal ez ji magazîna Kurdî re raman dikim, fikir dikim. Îsal hevalê me destek dan me ji bo giz magazîna Kurdî ava bikim. Roja ku me magazîna Kurdî govazê dest pê bikim, miştegalî dîtin. Min komentar dîtin. Lê wek dibêjin ala erdil waqe tiştek nedît. Çima? Bela miletekî gelekî kêfa me ştegaliyêr tê. Em nabê wela ev xortê han wela tiştik bawî hey kamê alîkariya wî bikin. Na. Miletê me wilo nabêje. Ji te re çep kadixin. Saeta te xweş, mala te ava, bi tewfîq. Piştî wê Piştî wê, piştî bi tewfîq. Her kes ji mala xwe kare alîkariyan bike. Dikare ana ji mir deyne çi şaştî ter derbas dibe ez ê wê şaştiyê li gor zanebûna xwe, li gor xwendina xwe ez ê çarakê jêr bibînim. Em ê wê şaştiyê bi hev re ez û hûn elbîn û bîner Em ê çareser bikin. Em ê helekê jêr bibînin. Mişkilak me hebe, ez ê bêm ji war bêjim. Çima zê veşêr? Îro em giyane sosyal medya û sosyal medya tiştekî veşartî tê nemayî. Ez ê çima bêjim filan keso wilo kirî û filan keso wilo kirî û filan keso wilo kirî û ze ser hevalê xwe biştexilim, ze ser cîranê xwe biştexilim û ze ser mirovê xwe biştexilim. Çima zê van tişta bikin? Dikare derkeve kamîra te heye her kes îro ev cem wa heye. Mobayl. Mobayla tê neh derketine kamîra wa paqije dikare derkev derdê xwe bêje. Ez jî karim derkevim derdê xwe bêje. û hevalê min pişt kamîrê jî kar derdê xwe bêje. û hevalê min pişt kamîra jî kar derdê xwe bêje. Her kes kar derdê xwe bêje. Lê ew derdê han em ê çilo çareser bikin? Ez ê ji wir bêjim. Piştî bêhnvedanek kin. Mer bimîn. Çara vî tiştî. Çara vî tiştî gelekî hesan ha. Gelekî sehl e. Hezkirin. Hezkirin. Bera hezkirin dilê we de hebe. Bera mirovatî li ba we hebe. Bera timî dilê we ser xêrê ve be. Bera timî hevalê we, birayê we, dostê we, nasê we, bera timî qedrê we li ba we hebe. Ser hevalê xwe neştexil. Ser mirovê xwe jî neştexil. Te şaştiya wî dît, dikari jêr bêje. Dikari jêr bê ev şaştiya te yî. Tu di vir de şaş e, dikari vê şaştiyê rast bike. Tu nikar jêr bêje. Wer ji mir bêj. Magazîna Kurdî deriyê xweştir vekiriye. Her du derî. Wer bêj, ez ê derdê te bigînim milet. Ez ê wê şaştiyê zanebûn li gel hevalê xwe li gel kesên ji xwe mestir ez ê pirsa wa bikim ka bê ev şaştî çiloyê çareser bibe. Di vir de em giyan dawiya xeleka yekemîn ji programa xwe magazîna Kurdî ne tenê Karê wêna ragihandin e, ne tenê karê wêna beşê muzîkê ye. Na, em ê qala civakê jî bikin, û em ê qala hunerê jî bikin, û em ê qala rast û ne rasta bikin. Hetanî xelekek din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de li bendî me bin.